Li bajarê Amedê çînîna firingiyan bi navekê din domateyan berdewam dike. Domateyên ku ji hêla karkerên ku di germaya çil pêncî pileyan de dixebitin têne çînîn. Berî ku ji bo gelek welatên Ewropî werin hinardekirin têne hişkirin. Cotyarên Aliyê Gundê İngincî û paleyên wê deverê li ser erdê amajê pê dikin ku îsal hilbêrina domateyan baş e. Bi sêlik kom dikin. Em normalde me distu 40 ton dolma ajotiye û ji dolmê re jî em 10 ton beklerdike û ji vir şûnde jî em hinkî dişinin piyasê wata piyasa gram em dikişinin sergiya xwe sergî jî em kesimê dike em dişine İzmir'e. Yani zatî geçim zor biye. Xul pênzdara mêze dikim, geçim amalî ez dikim, öğrenciyim min hene. Yani bana jinê vira pirê guherkî nan yani. Geçim yani geçim sağlam ji bona öğrenciyê xwe ji bona malê ne. Yani gelmişse mecbur yani. Domateyên berhevkirî ji hêla karkeran ve li ser xumaşê sentetîk ku li ser erdê vala de hatiye raxistin de bi kêrê têne perçekirin û xwekirin. Ev pêvajo ku dibin germaya wî ji çil û pêncî pileya derbas bide têkirin. Duvre tê hilberandin û ji gelek welatên Ewropî re di nav de İtalya, Fransa û İngiltere jî têşandin. Li wir jî wekî sosê pîzayê têne bikaranîn. Nav erda top dikin tînî ser sergiyê wê hevalê me re jî kesimcî yani em dibêjin vana berê genelde vana Ege bölgesî kesim dikir ve 5-6 salî Diyarbekirî ya li hey naro wira têm vira kesima xwe dikin em vana jê dikin xwe dikin yani ortalama 5 ro 6 ro li ber royê iş dibin yani zuha dibin em nav da dinaqînin êrên wan top dikin dixin torba vira bu kamyona ve em dişinêla İzmir Ege bölgesi. Ege bölgesi jî wira jî dike paketleme işî dikin yurt dışı Avrupa artık wê dernavan dişinin. Karker jî dibêjin karekî zor zehmetê lê ji bo ku debara mala xwe bikin mecbûrin ev kara bikin. Ji verekatime şamika dilim dikim. Sabah haşlığı xwe aile xwe katkı göstermek için. Eş serekatime Mahatın ve dere iş. Vele karime pir zahmete. Em sve saat çar niva de radbin. Em hayatın ki vira saat ve 5. Em hayatani hafta kino dişolen. Em hayani sve de hayani vari set khasi khurdiken. Cotyar û sîmsar didin zanîn ku hewaya çiyayê reş û tav tema domateyên hişkirî xweş dike. Ji 7 kilo domateyên teze, kiloyek domateyên hişk bi dest dixin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.